Daxistina dergehê mezintirîn dezgehê teşreyî li Herêma Kurdistanê ku ew jî parlemanek gelek kêşe ji bo yasayên kertê tendirustî dirust kirîne. Ew dema parleman yê kara çendîn projeyasayên girêdayî bi vî kertî ve xwendina yekî bo hatîne kirin lê berdewamî pê nehatiye dan. Serokê Lijna Tendirustî li Parlemanê Kurdistanê jî dibêjîtin her dema parleman kara bo dê dest bi xwendina duyê hête kirin. Me li Herêma Kurdistanê jî ev projeyasa teqdîm kir bo Parlemanê Kurdistanê û bi xoşbextane zorbey va yasa xwendina êkê bo hate kirin. Bes cihê daxê ye ku em neşiyan karê xwe berdewam bikin çimku ji ber hindek kêşên siyasî ew ê wekî ku parleman te'tîl bibê di va du saleka projeyasayên me jî mane li cihê xwe. Nexwe projeyasayê bîma tenduristî yê jî cudakirina her du kerta yê di mafên nexweş û mafên karmenda û yên nûjdara ya ji ku bêjin zîraet el ava veguhastina endamê leşî her wesa înana dixtora ji derve rahênana dixtora ev heme projeyasa ne. Nûjdarên bispor jî pekeftina Parlemanê Kurdistanê bi ziyaneka mezin dizanin bo ser kertê tendirustî û bi taybetî jî mafê nexweşan. Taybet metelen dê bijîneke parlemanî ku biryarek daba temîn sihî îna bat wicûdê da. Gelek xelk da faydeyê jê ket, kertê saxlemiyê bi xwe de gelek faydeyê jê ket. Gelek nexweş pêtivî gelek çareseriya dibin. Eger bêtin û ev ev temîn sihiye bête tê de dê dê nexweş gelek sanehîtir û baştir çareseriya xwe wergirîtin. Nêzîkî du salan e bi biryareka layenekî siyasî li nêzîk parêzgeha Hewlêrê, rêk li Serokê Parlemanê Kurdistanê nehate dan biçîte ser karê xwe û ev e jî bûye sedem ku zortirîn projeyên kertên cuda cuda ji ber nehemwarkirina yasayan hatîne ragirtin. Weke nûjdar dene diyarkirin ku girtina dergehê parlemanî ziyaneka mezin ber bi kertê tendirustî gehandiye. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.